Kesên aşiqên azadiyê ew in ku bi vîneke mezin kêlî bi kêlî dibin lêgerînvanên azadiyê û ji bo afirandina jiyaneke azad û bi rûmet canê xwe dikin berdêl. Hevrê Dilovan yek ji wan jinên şoreşger e ku di nava şoreşê de bi hebûna xwe di nava têkoşîna azadiyê de dibe hêz û vîn. Hevrê Dilovan li ser axa Kobanê di wan kolanên ku wê bi demê re bibe warê şoreşa azadiyê de mezin dibe. Ew hilma Kobanê a ku welatparêzî jê dihat di dilê hevrê Dilovan de hezkirineke mezin a axê ava dike. Destpêkê de navê min Tevgerê Dilovan Şîran e. Navê min ê mal Ûcenîn Kalî ye. 2016 ez tevlî bûme. Ez ji bajarê Kobanê me. Destpêkê de ez ji pey birayê xwe tevlî bûm ku tola wî rake. Ez hînê jî li pêş û ba wî me. Şoreşa Rojava a ku ji Kobanê dest pê kir ji bo hevrê Dilovan dibe kelecaneke mezin û ev kelecan heval Dilovan ber bi refên YPJ'ê ve tîne. Pekrewan werin gora min bi rondikên xwe bixemilin rêhevalên min. Roja ne dîtine, hesreta dîtina çavên we yê ku bi keser kur bûne. Lê min soz daye ji bona we, ez ê tola bira û hevalên xwe rakim. Bi dijminên welata ez ê bibim parçeyek ji bombeya hemêsan û êlanan. Ez ê bibim awazek ji dengê barînan. Ez ê govenda şiyara bigerînim. Ez ê bibim cangoriya azadiya Rêber Apo rêhevalên min. Ez ê bibim cangoriya azadiya Rêber Apo rêhevalên min. Hevrê Dilovan di temenê xwe yê ciwan de di nava şoreşê de dibe têkoşînvan û bi fikrên jina azad xwe dixemilîne. Hevrê Dilovan, jina ku bi ked, fedakarî û hezkirina ji hevalên xwe re dihat naskirin, di sala 2019 de li ser axa ku qasî canê xwe di oxira wê de feda bike hez dikir, dibe pakrewan. Soz û qesema her şervanek dilsoz ew e ku li ser şopa pakrewanên welatê xwe bimeşin û xewnên azadiyê misoger bikin.